Yekê Nîsanê çi wateya xwe heye? Gelo ev roj roja henekan e yan jî xapandin û derewan e? Li gorî dîrokê Împaratoriyê Roma Sezar ji beriya zayînê di sala 46an de destpêka salnameyê weke çile dabû diyarkirin. Lê belê heya sedsala şazdan piştî zayînê jî li Ewropa şahî û pîrozbahiyên serê salê li destpêka biharê yanî derdorê 25 meha Adarê dihat destpêkirin. Piştî Sezar 1610 salan yanî di sala 1564an Qiralê Fransa Charlesê Nehem salname diguhere û roja destpêkê weke yekê çile dide diyarkirin. Ji ber sedemên xebernegirtinê û rewşa danûstandina wê demê agahiya gelek kesan ji vê guherînê çênebûbû. Van kesan jî bi armanca protestokirina vê biryarê her sal pîrozbahî dixistin roja yekê Nîsanê. Şahî dihatin lidarxistin û kes ji hev re xelat digirtin. Van kesan kesên din yên ku ji guherînê xeberdar pejirandîn û pêk anîn, wan weke kesên bêaqil û roja yekê Nîsanê jî weke roja bêaqilan belav kirin. Di vê rojê de xelatên surprîz didan hevdu. Kes vedixwendin şahiyên neyên kirin û agahiyên ji rastiyê dûr belav dikirin. Piştî derbazbûna bi salan destpêka salê weke yekê çile hat rûnişkandin û her kes li gor wê tev keriya, Fransiyan vê rojê weke parçeyek ji çanda xwe hesibandin û bi wext re vê fêrbûnê xemilandin, belav kirin û bi kiryaran zengîn kirin. Ev çanda Fransî hema hema piştî 200 salan derbazî Îngilîstanê bû. Di wir re jî derbazî Amerîka û belavî tevayê cîhanê bû. Her wiha têgiha masiya Nîsanê jî heye. Di van demên salê de li Fransa masîgirtin qedexe ye. Ji ber ku ev dem demê bergirtina masiyan e. Ji ber vê sedemê hinek kes ji bo xapandina masîgiran Li derdorê avan diqêriyan û digotin masiyên Nîsanê. Her wiha masiyên ji qesta jî diavêtin nava avê ku weke yariyên xwe bi wan bikin. Ev kirina henikan di vê rojê de jî ji wê derê hatiye. Di roja me ya niha de kes masî naavêje nava avên şîrîn. Lê bi xwarina şekrokên bi rengên masiyan, kaxezên bi wêneyên masiyan bi pişta hevduvekirinê û hev xapandinê ev çand tê berdewamkirin. Di roja me ya îro de bûyerek din jî weke destpêka vê rojê tê vegotin. Li gorî vê tê gotin ku li dawiya sedsala pazdan de Artêşa Xaçperestan êrîşî li ser qeleya Endulosa Musulmanan li Îspanyayê kiribû. Li gorî demdirêjiya dorpêçê, Musulmanan heya dawiya zivistanê jî li ber xwe de bûn. Li ser vê, fermandarê artêşa Xaçiyan rêyek din dibîne û dixwaze bi wî awayî qelayê bigire dest. Li ser vê, şeva sih û yekê Adarê ber bi dorê qelayê ve diçe. Di destek wî de Quran û di destê din de jî Încîl û bi vî awayî soz li ser her du pirtûkên pîroz dide ku ger ew qeleyê teslîm bikin wê îşev kesê nekuje. Di dawiya hevdîtinê de ew misilman qeleyê teslîm dikin û serê sibê tev tên dîlgirtin. Di heman rojê de yanî yekê Nîsanê fermandar fermana kuştina misilmanan dide. Dema soza hatî dayîn li bîra fermandar tê anîn, ew dibêje ku soza min ji bo duhû bû û min çi sozek ji bo îro nedaye we. Bi vî awayî tevayî kesên dîl girtîn li vir tên kuştin û li gor tê gotin ev roj di nava xiristiyanan de weke roja xapandinê tê zanîn. Lê em dikarîn bêjin ku ev serpêhatî ji rastiyê dûr e. Ji ber ku girtina qeleya dawî ku behsa wê tê kirin li duwê çila sala 1492 de pêk hatiye. Û ev rastî di ansîklopediya musulmanan de tê piştrastkirin ku em ê lînka wê ji bo we li xwarê bihêlîn. Ev roj weke roja bêaqilan Masiya Nîsanê an jî roja henekan li cîhanê tê nasîn. Li hinek cihan ev zêde hatiye ecibandin û bi reng û şahî tê derbaskirin. Li hinek cihan jî ji henekan zêdetir bûye roja xapandin û derewan. Ya girîng ew e ku em vê rojê pîroz nekin. Çi kesê nexapênîn û derewan nekîn. Ji bo dîtina vîdeoyên zêdetir yên zanistî û tenduristî bibin şopînerê malpera me ya Facebook û YouTubeê û her wiha pêşniyar û rexneyên xwe ji bo me binivîsînin.